Ez Nûredînê kurê Evdile me. Evdile kurê Kelo e. Kelo kurê Mexsû e. Mexsû kurê Mamû e. Mamû kurê Irfû e. Irfû kurê Ereb e. Ereb kurê Esman e. Ha, kokena me ji Rewanê hatiye. Di seferberlîgê de du hevkalikê me şehîd ketine. Derbasê aliyê Îxdirê bûne, eqrebayê me milkê red kiştî Îxdirê daye. Li wê derê jî midetekî bi hev re paşê rabûne wira jî seferberlîga tekrar ikinci seferberlîk derketiye. Li wê derê rabûne bar kirine hatine Sarıkamışê. Sarıkamışê Sêlimkoyê. Sêlimkoyê rabûne çûne Eskî Qazî. Eskî Qazî gelekî midet mane. Gelekî midet mane wê derê tekrar careke din zivirîne navenda Qaqizmanê Başko Elî Axa. Bavê min wê zewiciye. Diya min xwestiye navê diya min Xezal e. Xezala Xezala navê bavê Ebdullah Xezala Ebdullah ye ji mala Elî Axa ye. Heta min xwe re bêjim ez Nûredînê kurê Ebdullah me navê diya min jî Xezal e. Birakî me hew Feyzullah çû rehma Xwedê ez bavê yek tenê mame. Îro jî umrê min 90 sal e. Hêşte nehêt salî. Ew qasa tu zirin tê bîra min îcar em piçûka xwe heta roa îro ji wê derê jî hatine eskî qazî tekrar ji we re bar kirine gotine em ê herin Erzirmê qeza Xenûsê Dûmanê fila gib bar kiriye çiya erazî gib vala maye xanî vala mane wira jî bavê me apê me kalkê me bar kirine hatine derketine Dûmanê em Dûmanê de qederê 60-70 salî yerleşmiş bûne. Kekê xwe re bêjim eşîra me eşîrekî giran e.